Li Tirkiye lehûrbîniyeka mezin ana li ser girtina Partiya Demokratîk ye gelan HDP'ye. Li Enqerê 45 rêxistinên demokratîk û partiyên siyasî hatin bahev û pêkva parastina HDP kirin û gotin em mafê siyasetkirina HDP diparêzin. Bi pêşengiya komeleya mafê mirovan İHADeyê rêxistinên ku hatin bahev li Enqerê bi daxuyaniya çapemênê piştgirî dan HDP'ye. Di civînê da hevserokê İHADeyê Öztürk Türkdoğan daxuyaniya hevpar xwend û bi navê hemû rêxistinan wiha got. Siyasi rakipler olarak Desthilat dadê di destê xwe de wekî şûkekê bikartîne û dixwaze dijberên xwe derxîne derve siyasetê. Piya min girtina HDP derbeyekê li hem ser demokrasiyê û hem ji ser Tirkiyeyê. HDP'ye yapılan her saldırı Rêxistinên ku ji bo siyasetkirina HDP îmza dabûn yek derketin ser kursiyê hest û ramanên xwe diyar kirin. Di daxuyaniya pirên îmzakiriyan da li ser helwestên desthilatiyê ya beramberî HDP sekinin û doza girtina ser HDP jî şermezar kirin. Di nav vanan da serokê Platforma Demokratîk ya Başûrê Rojhilat Abdulhakim Daş di qesedana xwe da piştgirî da HDP û wiha got. Girtinin HDP ne girtinin bağlayın hezin yani Partiyen Demokratik Aygela o ekotere siyasetinin. Kadafekirinin siyaseti li Türkiye'ye, li Kürdistan'e, jübe miyare xabat itekirini, em wek saziyen sivil, em jî wek platformên Komalê Rojhilat û Başûrên Rojhilat divê piştgiriyê de ne piştgiriyê xwe diyar dikin dîsa jî wek koordinasyonên komelên herêmî. Piştî hemû aqaftina hevserokê HDP Mithat Sancar jî qesadana kir û ji bo van piştgiriyan jî spasiyên xwe anî ziman. gerçekten çok değerli bir Bi rastî ev bû me piştgiriyekî gelekî pinirxe. Ez spasî bi wê hevkarî dikim. Armanca waniya esasî ev e ser HDP hemû hêzên demokratîk bêdeng bikin û ji siyasetê dûr bixînin. Girtina HDP di rojeva Tirkiyeyê de ciyê herî girîng digire. 45 saziyên demokratîk hatin bahevûdin, daxwaza wan ew bû ku HDP neyê girtin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.